Şofêrê balafirê Ronî Mîranî li Qamişlo, Rojavayê Kurdistanê di sala 1980 de ji dayik bûye. Niha Ronî bavê du zarokan e û li paytexta Swêdê Stockholm dijî. Ronî du salî bû gava ku cara yekem li balafirê siwar bû û li wir hezkirina wî ji balafiran re dest pê kir. Bi malbata xwe re li gelek welatan geriyaye û sala 1991an li Swêd bijî bû. Di dibistana navendî de beşê mîkanîk hilbijart û piştre mîkanîka balafiran. Sala 2000î Ronî çû eskeriya Swêdê û li firokxaneya F-16 li bajarê Uppsala wek mîkanîsyanê balafiran kar kir. 11 mehan xizmeta balafira Jazz 37 dikir. Ji ber ku xwendina pîlot gelekî buha bû, Ronî çend salan karên cûr bi cûr kirin û dikaribû sala 2007an dest bi xwendina pîlotiyê bike. Sala 2010an xwendin bi serî kir û ji bo ku bikaribe balafirên mezin bajo, pêwîst e ku di destpêkê de dora 150 saetî balafirên biçûk bajo. Ronî ew qonax jî derbas kiriye û niha amade ye ku li ba kompanyayên hatûçûyê ezmanî dawekar bike. Bînerên birêz ev dem û hemû demên we bi xêr. Mêvanê programa me vê carê Kaptên Ronî ye. Te dî Ronî hîn negihîştiye sewiya kaptine em hêvîdar in bibe kaptên rojê pêş me de lê ji dilxweşî min nav lê kir Kaptên Ronî. Tu bi xêr hatî ekrana Kurdistan TV. Kak Ronî yanî mesela ku tu bibî şofêrê teyare yan pîlot Destpêka wê yanî ev ev bîra ji ku hat ji te re? Ez gelekî biçûk bûm seraheten. Ez zarok bûm, nizanim belkî heşt sal bûm ya 10 sal bûm ya tiştek wilo nizanim. Wextê carekê mîne em hatin Swêd hingê em firiyan mane û nizanim her ku hesasek ez ket hundirê min de ez fikirê min got ez gelek vana baş bûm heta ez mezin bim. Vêca dikar bêje yani ji hingê ve yani yani dor 10 sal dikar bêje. Û ew hêviya li wir sekînî yan tu bi rengekî li ser xebitiyayî ku li pêş xî wê hêviyê? Xwedê ez gelek na ez gelek ser nexebitîm yani heta Yani te resim ji internetê anîn tiştek ji derekê li vir li wir te tişt xwe re peyda dikirin informasyon. Belê suretê Ew di xurfa min de wextê biçûk bûm yani suret min danî yani suretê tayara û tişt belê. Yani hêviya te bî pîlot tim li cem te hazir bû. Belê belê hazir bû. Baş e te te kengî dest bi vê xwendinê kir? 2007. Belê. Û çi qas dirêj kir xwendinê bi te re? Dor sê sal wala kêmî sê sal ew xwe jî. Û berî ku meriv derbasî vê xwendinê bê yanî çi amadekarî lazim in ji bo ku meran qebûl bikin? Wala işte gelek tişt lazim yani işte awel şey lazim mesela tu saxlem bî. Erê. Te nexweşî tine bin mesela çavê te mesela baş bin tişt pişt xwe hikmet yani li te dinirin mesela pişte keç şexsî evê hanê mesela şexsiya mesela şexsiyet mesela cem cem şexsî hanê heye psikolog Yani warê psikolojî, warê nefsî gelekî li ser disekinin. Belê gelek ser disekinin tamam yani çi şexs evê hanê mesela. Û ji wê pê ve di warê xwendinê de divê te çi amadekarî hebin? Ji wir pê ve ji xwe îngilîzî yani gerek cem te îngilîzî hebe ew xwe. Ji ber ku zimanê tayre hemû îngilîzî ye. Belê. Îngilîzî û gerek fîzya cem te hebe. Fîzîk yani zab Kurdî. A fîzîk, fîzya. Fîzîk. Ew gerek te hebe. Û ji xwe matematîk. Ew gelek jî muhim e matematîk yani gelek. Belê. Ew jî em te hebe. Ê baş e xwendin bi xwe çend qonax in yanî? Yanî çend merhele ne? Xwendin hemû tu dikare bêje pênc merhele ne. Pênc merhele ne. Belê. Ez karim ji te bêjim jî ew ne. Belê. Ji xwe merheleyek li aslan yekê tu gerek taban te tu bixwînî merhela ewil dibêjin ya PPL mesela Private Pilot License navê wê ne. Ji piştî wê na tu gerek saetê xwe biçekî yani çêke. İcazeya pîlotê xas yani Private Pilot License. Belê. Belê. Belê evê biçûcik yani dikar bajon. Ev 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 qonaxa yekê ye. Belê. Û piştre? Ji xwe grund e yani. Erê. Grund e hanê. Belê benge. Belê. Belê. Ji piştî wena tu gerek herê saetê xwe biçek şek yani ji bo biçek yani xibret terşê bi yani. Yani tiştê min fêm kir ew qonaxa ku te xilas kir divê tu gelek saeta hîja bifirî. Erê 100 saet yani piştî 100 saet yani tu baş yani bixwe. Erê ew yani ku, ku, navê wê. Ku te qonaxa yekê xelas kir, Belê. te amadeyî ji firandinê re Belê. û divêt hinek saet bifirî. Rast. Çi qasî? Sed saet in. Sed saet. Sed saet. Pişt re? Piştî wê hingî yani wê korsek hebe navê ATPL, Airland Transport Pilot License. Erê. Ev kurseke taban gelek zehmet e bes ji xwe interesant e taban jî yani gelek interesant e. Xwe ser sistema teyarê mesela dielemîne. Sistem. Hemû teyaran yan teyarana taybet? Na yani evê tişê girûn taban yani. Belê. Tişê girûn mesela. Yani tiştên bingehî di sistema balafirê de. Belê. Belê. Rast e. Ji piştî wana jî difire yani li gor Ew dibêjin meselen li gor yanî xwendinê jî difire saeta jî pê re. Ew jî dor 90 saetin ya tiştek wilo yani ji piştî wilo ve. Aha yanî tevî qonaxa diduan dibê te dor û berê 190 saetî. Na ev ya sê ev a. Ev ya sê. Ev ya çarayê jî wela. Ji piştî ya penca vê ca te ya ya flîgning wextê difire meselen şexsekî ji hikûmetê re difire tên te re difire û ka dibîne meselen ka te tu baş difire meselen tu nafirê baş yanî wilo. Aha kes nehene ew yanî flîgning wek dibêjin Swêdî. Pispor in. Belê. Bi we re siwar dibin li li şêweyê ajotina te dinêrin. Belê. Belê. Belê ji pêşiya vê ca ji te re bêje meselen eger ji te razî be bes ji te re bêje tu xalis ye te tu meselen ev ji te razî ne tu baş difire tu ansvarsfull jî meselen wilo û ji pêşiya tu xalis yanî. Ansvarsfull bi swêdî yanî berpirsyariya te tu berpirsyariya xwe baş radikî. Belê. Belê. Îcarê gava ku ewna em bêjin Derece didine te. Dibêjin tu qebûl bûyî, lê dibêjin tu baş qebûl bûyî, yanî derece di wir de jî hene bêjê te wela gelekî baş anî yan te te xwe xelas kir. Na tu qebûl bûyî, er yan na. Er yanî wek wek ajotina otomobîlê. Wek ajotina Yan tu qebûl dibî yan jî tu qebûl nabî. An qebûl nabî, ewle. Belê. Îcar ez niha ez temaşe dikim sê şivêzer ser milê te hene. Belê Yanî ev ya ritbeyeke jê kêmtir hê jê zêdetir dibê ka tu karî ji me re şîrove bikî vê hanê. Belê sisê yanî Steeman yanî yan dikar bêjî yanî first officer yanî yanî ez bin captain de me min ha. Erê. Ez bin captain me. Ji xwe tenişta wî rûniştî min ser rastê ye. Ez rûniştîm ew ser sê çepê rûniştî captain. Ew çar cemî hene. Ez sê ne. Û ji te kêmtir jî hene yan yan ji siya dest pê dike? Ji siya dest pê dike û çar û bes. Sê û çar feqet. Yanî tiştê ez niha têgihîştim ritbeke tenê li pêş te maye. Belê. Tu saetê xwe temam bikî. Belê. Tu yê bigihî ritba kaptên. Na. Yani a first officer yani yani yek yani bin kaptê de niha. Na. Erê ku tu ku tu tamam. Piçek saet lazim e. Ji te re çiqas lazim e? Şêst. 50 60. 50 60 saetek lazim e ku tu karibî bibî çi? Ez bim yani first officer. Ji pêşê 56 saet captain de. 56 saet lazim e ji te ku tu bibî first officer. Belê. Yani ofîserê yekem wek eger mirov wergerînî Kurdî. Belê, rast e. Û ew jî ritba hane dibin kaptên rê. Belê. Û çiqas sal yan saet û tişt gerek in heta mirov bibe kaptên? Ev tiştan taban li ser hikûmetê dibîne. Ew ji te re dibêjin kêmanî kêmanî 1500 saet. Belê. Vêca Flîgbolag bi kurdî nizan çi ye. Şîrketa balafira yanî kompanya balafira. Belê. Ew vêca li cema hene bi kêfa xwe mesela dikarin ji te re bêjin wela em dixwazin 6000 saet mesela tu bifirê. Aha yanî her her kompaniyekê bi serê xwe mercê wan hene. Hinek dibêje pênc saet ji te re lazim e, 5000 saet, ê din dibêje 7000 saet. Belê. Yan 3000 saet ji te re lazim e heta tu bibî kaptên. Erê. Belê. Bes minimum ya wê 1500 saet minimum. Kêmî 1500 saetî çênabe. Na çênabe kêmî 1000 saet na çênabe. Baş e. Ser de. Belê. Di vê qonaxa hane ku niha tu tê de. Belê. Û bi va her sê şivê ser milê te. Çi cureyê balafiran tu dikarî bajoyî? Ji piştî va şeş saetê xwe min çêkir ez karim vana bajom. Heme cureyê cureyê balafiran. Belê. Û hîro em te re derketin te te em jor birin ser Stockholm gerandin. Ew balafira hane ku em te re siwar bûn. Ji wê pê ve tu dikarî li tişne tu balafirê dijî bajoyî? Ez karim bajom lê. Heke dewre ji min re çêkin şerikak ya mitewinî ne ez dikarim. Tu karî helîkoptera bajoyî? Na helîkopter nikarim bajom. Tu karî balafirê ê cengî bajoyî? Ê herbî em bêjin. Na. Ew ya yanî konsepteke bi serê xwe ye. Yanî îşê wê bi vê tune yan çawa ye? Na ez karim yanî niha ez bifirim meselen wêna lê ez ê baş jê fêm nekim yanî ji ber ku yanî ji min dewre lazim e li ser. Lê ez karim teban. Ez karim yanî xwe girûnd yanî ew yanî girûnda wê ew e. Ez karim. Berê. Bi gelemperî zimanê dayîn û standinê di navbêna balafir û balafireke din de yan jî di navbêna balafira te û em bêjin bircê çavdêriyê. Belê. Bi çi zimanî mirov hev deng dike? Ew hemû îngilîzî ye. Erê. Lê lê mesela eger Swêd ez kar bikim mesela ez balafirek ez balafirek diyar biştexil mesela eger Swêdî be Swêdî hev dûr diştexilin. Belê. Bes bes biye birce ew hemû îngilîzî ye. Yanî zimanê ê fermî Bi birc re li kê derê bê divê bi îngilîzî be. Dinya hemû hemû îngilîzî ye. Û divê îngilîziya me re jî sewiyakê be ku ku tu kanî xwe bi wan bidî fêmkirin û wan ji te fêm bikin. Belê tamam. Gava em bi te re çûne jor yan em ne amade bûn ji ji ew herekê hane ekstrem em bêjin yan jî şêweyê ajotina te gelekî te te serûbin dikir em hinekî tê de westiyan bi rastî. Ew gelek şêweyê ajotinê wî rengî hene yan mirov bi kêfa xwe ye? Na tu dikarê yanî bi kêfa te ye lê li ser teyara xwe jî dimîne. Meselen tehmûl dikêv tiştek tu dikarê tu çê dikî lê tu bi kêfa xwe yî meselen. Wexta mirov bixwaze em bêjin li jor mirov teyarê bilîzê. Belê. Teqlo beqlo bike, rake û daxe. Divê mirov îcazê ji ji bircê çavdêrî wergire yan na? Na tu nehewce ji war bêje. Tu hema bi kêfa xwe çawa Ez dikarim bi kêfa xwe lê gerek yanî yanî ev wek bêjim ba free luft be. Ew yanî meselen xêr çav li ser bin ji tower. Çawa çav li ser bin? Yanî kontrolert luft wek bêjin. Em dikarin vena pişehlîn. Bes kontroler luft yanî. Erê erê. Çilo bi kurdî bêjin? Yanî yanî ew derhana ku tu tê de bifirî divê di bin çavê bircê kontrolê de bê. Ji bo ku hunera xwe pêş me bike, Ronî em vexwendin seyraneke ezmanî. Em çûn firokxaneya Bromma li Stockholm, Ronî cihê yaneya pîlotan pêş me kir û ji bo me şêweyê karê xwe, amrazên pêwîst, çenteyê pîlotan û naveroka çente, proseya xizmetkirina balafirê, dagirtina kêrosînê û gavên ku girîng in bêne kirin berî ku bi rê keve, pêş me kirin. Communication ya reqem di do dibêje çek şaştî tê re lê ne tiştek em dikarin ser ya communication one her. Em birim ka cew çawa ye. High pressure kil vê de heye tê vî milî ve Stockholm vê de em li van dera bifirin. Bes hê dûr e sireta wina jî 15 knûp e. Yani heta bi givê de yani kun sê saet yani bisîne muşkila me tune em dikarin vê de bifirin. Bes xwe dikim çek baran were. Em bi wî re li balafirê siwar bûn, qayîş girê dan û bi rê ketin. Ronî dixwest cihên balkêş li dorûberên Stockholm pêş me bike, me jî xwest ku Ronî biçe navenda Stockholm û li ser qesra paşayê Swêd hêlan bike. Ronî bi bircê çavdêrî re deng kir, îcaze wergirt û berê me da nîva Stockholm. Ronî dixwest pêş me bike ku gelekî zîrek e di ajotina balafirê de û hez dikir ku hinek pêlewaniyên xwe pêş me bike. Balafir wek lîstokekê bi kar dianî û li jor disorand. Xurt bi jor de diçû û piştre xurt bi xwarê de dihat. Lê ew tevger ji me re zehmet bû û em gêj bûn hinekî. Me got bes e em westiyan ka me vegerîne firokxaneyê. Ronî berê xwe da firokxaneya Broma, bi rengekî nerm danişt û çû kêrosîn dagirt, piştre hate ber xaniyê balafirê û me bi hev re balafir xiste hundir. Gava em behsa ajotinê dikin, ajotina otomobîlê wek taksî yan jî ajotina loriyan, şofêrê wê saetine taybet hene, ji wa saetan zêdetir çênabe bajo divê bênvedanê bike. Belê. Ji bo li paş em bêjin skanê wê newestê ji bo qezan neke. Belê. Di balafiran de çawa ye mesele? Tu kanî çend saeta li pê hev bifirî? Ez bi rastî wê ji ez baş nizanim eno dem kar nekiriye. Hûn di donim ana vece yek dikar ji xwe re Aha yek yek wê baş û yek jî herî bênvedana xwe bike xwe ber hev de biguhêrin wexta ku rê dûr û dirêj be. Berê rast e. Berê. Dikare wisa be. Car din ez dixwazim şêwê ajotina otomobîlan û balafirê bidin ber hev. Mesela mirov xurt lê bixwirê yan em bêjin mirov xurt bajo yan jî mirov vexwaribê alkol vexwaribê bajo yan mirov karê ji xeta xwe derkeve yan na yan kontrola polîs bi rengekî li ser me re nihê were binê ka te vexwariyê venexwariyê ev ev bi çi rengî bi rê ve diçe? Xwedê min bîstî carê mesela ji we henî yek vedixwin û tajon. Erê. Lê gelek jî xeter e taban ha gelek xeter e. Lê ez zanim jî yanî zêde kontrol jî nîn seraheten yanî zêde wilo tune kontrol mesela yanî te diner mesela wekî alkohol test mesela ev nanîn ev. Yanî wexta tu niha li jor hat serê te û te em bêjin sirata wê gelekî bilind kir. Belê. Bircê çavdêriyê kanê ji te re bêje tu ji hedê xwe derketî sirata xwe kêm bike. Bi xwedê hesab ew jî wextê ku tu li banî banî bi hingî nikare ji te re bêje leno tu bikeve xwe yê tu çiqas xurt baş lê wextê ku tu nêzîkê metar dibe hingî Tişt hene mesela yanî yanî bu'd Bilindî. Erê. Erê. Erê bi şiklek bi mesela yanî ji xizreta te jî mesela yanî li gor wê nabî yanî ji bo ji bo hadis çênebin yanî. A ji bo qanûnê taybet hene ji bo wexta ku wê teyare dakeve li li em bêjin li firokxaneyê danişê wê çaxê divê tu li gor pîvanê wan dakevî. Belê. Lê ew balafira hane ku em bi te re siwar bûn. Belê. Çi qasî kanê bilind bibe? Ewaha dikarim dikarim li heta dor flight level yanî sed yanî ya dike mesela ya dike 10000 feets yanî her feetek yanî dike sih mit sê mitr yanî 10000 dike 3000 mitr yanî sê kîlometr. Dikarê sê kîlometr bilind bibe. Ez dikarim. Baş e dikanê çi qasî xurt lê bixwirê? 110 knûp yanî knûpekî 1.85 kîlometre yanî 100 knûp yanî 185 yanî dor 190 ya 200 kîlometre. Te pêş me kir ku ew ê wê ka benzîn e yan kîrosîn e yan nizam bi şêweyê ilmî çi navî lê dikin her di balê wê têne dagirtin. Eger her di balê wê dagirtî be mirov çi qasî kanê pê here? Tu dikar yanî do çar saet û nîv belkî pênc saet lê çar saet û nîv in wilo. Çar saet û nîv. Belê. 192 litre dikar tijî bike yani divê nadaha bi zat. Belê. Sed birê. Û her saet do 40 litre dixwê. Her her saetek ajotin 40 litrî dixwin. Ne gelek e yani li gor balafirê mezin ji ber ev jî biçûk e diyar e. Loma. Belê. Belê biçûk. Lê tayarê nû vêca hindiktir dixwin. Yani dor 20 25 litre dixwin yê nû. Ev han modelek yan sale ye? 82. 82. Û hîn çiqas emrê wê ma? Yani emrê wan xilas dibe yan miro tim nidike? Xwedê li gor saetê wê dibînin, saet in. Erê. Ez bêjim eva hanê belkî dikare dor 15000 saet bimeşe. Ez bêjim tiştek wilo hebû. Lê belkî niha ez bêjim 9000 saet meşiya niha. Heta niha 9000 saet meşe û 9600 jî wele îro. Lê çend hezar saet wê mane hîna yanî heta bifirê. Berê. Ji pêşiya vê ca çenavî yanî gerek skruta bikin. Gava em li cem te bûn li firokexaneyê. Te pêş me jî kir, gelek xal hene divê mirov ser re derbas bê, di bin çavan re derbas ke berî ku tu herî tu di balafirê de rûnî. Tevî wî hawî eger tu çûyî jor û ketî rewşeke aloz, tê çi bikî wê çaxê? Tiştek wilo çêbû, ez vedigerim dengê me tara xwe mesela egek nêzîktir tune bû, ez vedigerim ya xwe taban ege ez bara dişexil bijî mesela ji were dibêjim wela ez piçek tirsim niha yanî cew mesela ew e yanî piçekî xeter ji min re. Ez dixwazim mesela derek dî paya bim. Berê. Ez dikarim bibîn ew mesela komîte mesela Ez dikarim herim yanî di kîja metar de. Lê eger tu ketî rewşeke ku te berê jê re hesab nekiribî wan jî hajê te nebe. Yanî tu çawa xwe jê xelas kî tiştekî emergency heye tiştekî bêjî xwe xelas kî înqaz tiştekî ji vî rengî. Şeklîst mena teyare de hene şeklîst. Ek motora te mesela şewitî mesela yek ji wa mesela şeklîstiya wê heye. Mesela heger Deke GPS te xerab mesela şeklîstiya wê heye. Mesela heke tiştek dê xerab mesela ew jî şeklîst heye jê re. Yanî erê tu li gor yani şeklîsta xwe diçe. Û tu bi xwe caran ketî çi rewşên aloz? Na neketime tiştek. Ew checklist ha tu behsê dikî berî mirov here rûnê checklistekê tu lê dinêrî. Tu darî rûdinî wexta tu bi bi bircê muraqebeyê em bêjin tu wan re deng dikî checklisteke din hebû te ew jî derxist lê nihêrî. Tu pişt re çûyî wexta ji te re gotin tu niha amade yî tu dikarî bi rê kevî checklisteke din çiqas checklistê we hene? Checkliste ez ez karim bisa ez karim ez karim biştexlim yani ji bo Ji bo vê teyre bi xwe. Ev va hanê çar şeklîst in. Çar yek ji bo firandinê na ji bo start û wextê motor mesela ez pêxim û mesela wextê ez herim û wextê ez bifirim ji pişek dî mesela wextê di hewa de hîna ez firim ji pişek dî jî wextê ez nêzîkê motor dibim. Pişek dî jî wextê ku spayat mesela hingî dixwînim şeklî sax mesela wextê yanî wextê ez bitefiyam tayara her tişt vêca ew jî hê şeklî yanî dikar bêjî çar yani ji bav tayara bi xwe çar in. Baş e lê eger ku ku GPS bi te re xerab bû tu dikarî çi bikî? Tu li derekê yî û dinya tarî ye û GPS nema alîkarê te kir. Hingî îş xerab e. Hingî ez nikarim ji li xerîte binirim. Ji ber ku tarî ye. Lê ez karim ez karim bara biştexlim. Ha ew ji te re bêjin 10 derecan we de here û 5 dereca we de here. Yanî pey te kevin heta hîn te dadixînin xwarê. Rast ez karim bila. Lê eger tu birî yanî em bêjin eger tu biçî welatekî nenas tu ji ku zanî tê li ku dakevî kîjan metara çê dibe tu lê dakevî û kîjan çê nabe mesela kîjan derê han tu ser re bifirî belkî ciyekî hesas e ji bo wî welatî derekî êş ê balafirê cengî li wir hene tişt hene yanî ew tiştê han çawa tehdîd dibin? Tiştê wilo hemû di xerîta de hene û ji xwe GPS de jî hene taban ev cî lê wextê bizanim wextê bizanim yani ku dê metar ez yani ez ver radio navigation ez ez va bikar tîrim yani metarekî de mane sistem hene Sistem yani ji bo te re yani wa bibînin ji dûr ve. Di va bikar tînin yani. Yani ew ji te re bêjin yani hava ez hava ez yani wilo. Alîkarî te dikin. Anha piştî ku ev 56 saetê te behsê kir ê ji te re lazim te ew nexelas kirin tê li ku dawa kar bikî? Xwedê xwedê li ku dê bê. Li ku dê be hema Swêd jî bê meselen heger li Kurdistan jî bê meselen hek çêbû înşallah li ku dê be hema. Gava pê wê re tu dixwazî bibî çi? Ji piştî re ez dixwazim bibim ji xwe kapten taban. Ew ev hilmê her teyareyê meselen tu bi kapten. Ev yanî ev ji xwe dereca talî ye. Aslen yanî kapten xelas tu tu xelas hingî. Belê. Bes hêviya te ku tu ku rojekê kompanya a balafirên Kurdistanê çêbibe tu li Kurdistanê kar bikî. Çi Îftîxar ji min re. Belê. Yanî tu gelek saetan difirî ez zanim. Welê çi bîranîneke taybet heye? Rojekê tu firiya bî tu ji me re behs bikî. Tiştek spesiyal nîne wela wilo yanî. Yanî hemû saetê firandinê cem te xweş in? Hemû jî xweş in. Her yek. Te caran zarokê xwe xwe re derxistin? Belê em derxistin zarokê xwe. Em gelekî hêviya serkeftinê ji te re dikin. Tu her ro her gav difirî bi jor de darî. Em hêvîdar in tu hîn jortir û jortir de herî. Kaptên Ronî tu bi xêr hatî cardin Stûdya Kurdistan TV û gelekî spas ji bînerên Kurdistan TV re ku wan heta niha li ber ekranê me man. Heta programeke din her şad û bextewar bin.